Doho çalakiyên pîrozbahiya salvegera bîstemîn a damezrandina Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi dirûşma 20 salên têkoşîna me ji bo xurtkirina projeya Netewa Demokratîk û bi destxistina azadiya jinê û Sûriyaya Demokratîk berdewam e lê seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kirin. Di vê çarçoveyê de PYD şahiyek li bajarê Hesekê li taxa Kebaba li darxist. Şahî bi beşdarbûna hevserokê PYD Salih Muslim, nûnerên êlên Kurd û Ereb, nûnerên partiyên siyasî, endamên saziyên sivîl û nûnerên mesedê hatin darxistin. PYD avakirina PYD tiştekî gelekî muhim bû ji bo millet û civakê gotmantiqê gişîdê ji ber partiyên wekî de bi salan divê dekê kar kirin xebatê got hatin kirin divê dekê de nikarîbûn erkê got tê sermilê wan wan erka rabe ji bo jî Partiya Yekîtiya Demokrat 2003 çêdibe di bîstê mehana hade 2003 PYD quwet û hêzekî gelekî mezin e millet xwe li dorê top kir îro PYD bi hêzekî gelekî mezin karin rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriya gişî bike. Herûha PYD li navçeya Dirbêsiyê şahiyek li darxist. Endamên Partiya Yekîtiya Demokratîk, xelkên navçeyê û endamên saziyên sivîl di çalakiyê de bejdar bûn. Netewa Demokrat Biratiya Gela ev proje partiya me bû me ji bo vê ev 12 salê şoreşa Sûrî ji xwe em wek partî karê PYD ji bo veya dikin ji bo Sûriyek Demokrat, Sûriyek pêşeroj ji her kesî re milletê xwe bi Ereb, Kurd, Sûriyan dixwaze azadiya milleta dixwaze. Li herêma Firat cî, li Hola Firat çalakiyeke pîrozbahiyê bi boneya salvegerê hate li darxistin. Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk a herêma Firatê Ehmed Xoca Axivî û salvegera damezrandina partiyê li hemû şehîdan, rêbera û tevahî gelên herêmê pîroz kir. PYD malbata şehîd Şîlan Kobanê û malbata şehîd Ciwan xelat kirin. Piştre di şahiyê de xelekên govendê hatin gerandin û sinefizyonek li ser damezrandina partiyê hate pêşandan. شورشگری حالت دمزراندن کو هزا خیات تئوری کو شورشگر براستی 2003 دمک براستی گل کرد به تایبت کو برداقر کرنه که تنبونه که دچو احتیاجیا کی پر گرنگ هبو کو و دمه دا پارتی کی وکی پارتیا ما به دمرازاندن دا کو دکانه به گل خبری خستم بکه اوش قرکرنه بدور بخیر جبر رژیم بحث او حوال بند و داگر کرن کردستان کلان پر بقرج لسر گل کرد خواستن بدن مشاندن جبوی وجی ایریشن پر مزن لسر پارتیا ما هاتن چکرن بدهان بسدانجی اندام ما هاتن گرتن و هاتن بچاف کرن و دبن اسکنجه داجی حتی گیشتن مرتبه شهادت PYD yek ji saziyên herî çalak di herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ye û ji bo bi destxistina mafan kar û xebatê dike.